وڵاتê Tirkiye li ser zarê rêveberiya koçberiyê ya welatê xwe ragihandê got rojane bi sedan zarokên Sûriyê li ser xaka Tirkiye ji dayîk dibin li gorî amarên fermî yên li ber destê wan. Rojnameya Hurriyetê li ser zarê zimanê serokê navenda lîkolînên koçberiyê Muhammed Murad Erdogan diyar kir ku hejmara zarokên Sûrî yên ku rojane li Tirkiye ji dayîk dibin derdora 395 zarokî ye. Di nav wan de derdora 5 ta 55 zarokî bi tenê li orfayê ji dayîk dibin. Navborî her wiha tekez kir ku hejmara zarokin di temenê xwendinê de gelek pir bûye. Ku hejmara wan gihiştiye derdora 150,000 zarokî û bêguman pîwîstiya wan bi dibistanan hene da bikarin xwendina xwe têde bixwînin. Muhammed Murad her wiha eşkere kir ku vêyekê hejmara penaberên Sûriyê li Tirkiye gihiştiye 3 milyon û 585,000 penaberî. Di nav wan de 469,000 li orfayê dimînin ku pîwîstiya wan bi avakirina derdora 208 dibistanan heye. Ji bo derdora 5,000 polên xwendinê ku tê de 7,500 mamosta jî hebin. Hevdemî vêyekê hejmareke mezin ji penaberên Sûriye biriya Tirkiye berê xwe din Ewropayê. Ku wezîrê derve yê Tirkiye Silêman Soylu ragihand ku hêzên wan yên ewlehî ji destpêka vê salê de 218,905 penaberên qaçax girtine ku piraniya wan ji Sûriye bûn. Soylu balkişand ser hejmara mezin ya penaberên Sûrî ku li Tirkiye dimînin jî. Ku bi gotina wî hejmara welatiyên welatên Ewropayê bi giştî 500 milyon e. Lê bi tenê 700,000 penaberên Sûrî li xwe girtine. Lê Tirkiye bi tena xwe derdora 3 milyon penaberî li cem wê hene. Berpirsê Tirkiye her wiha diyar kir ku Tirkiye tu caran li pêşiya pêlên koçberiyê re naweste û ew alîkariyên ku bi hemahengî li gel heyva Sûriya Tirkî heyvane ji bo penaberên Sûriye tên pêşkêşkirin ji aliyê Yekîtiya Ewropî tên şandin ne ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve.